Yekem car li Bakur û Rojhilatê Sûriyê fîlmê Ji bo Azadiyê tê pêşandan. Fîlmê Ji bo Azadiyê balê dikişîne ser berxwedana ciwanên Kurd ên li Sûra Amedê ku li dijî artêşa Tirk a dagirker sed rojan li ber xwe dan. Fîlm ji aliyê hezaran kesan ve li Navenda Çand û Hunerê ya Aram Tîkran a li bajarokê Rimêlanê hate temaşekirin. Sê mehan li kantona Kobanê ev fîlm hat kişandan û sê salan bi giştî amadekariyên wê dihatin kirin. Fîlm bi kurdî ye, dema wê jî du saet û 20 deqe ne. Fîlm çîrokên berxwedana YPS'ê û êrîşên dewleta Tirk bi hemû teknîka wê ya giran di naverka xwe de dihewîne. Lîstikvan û endamê Rêveberiya Komîna Fîlm a Rojava Şêro Hendî diyar kir ku wan xwest çîroka berxwedanê bigihînin hemû cîhanê. Ji bo azadiyê ji ber ku behsa ew daxwaza gelê Kurd ji bo ku hebûna xwe bi dest bixe li beramber ew hovîtiya dewleta dagirkeriya Tirk li bajarê Sûrê ciwan û jinên Sûrê çawa çeka xwe rakirin ji bo ku xweseriya xwe biparêzin. Serfermandara Berxwedana Sûrê Çiyager Hevî gotibû gerek ev çîrok dorpêçe de nemîne û derkeve derve. Ez bawer im ev derketiye. Cara yekemîn di Mihrîcana Sînemaya Navdewletî li Hindistanê hat pêşandan. Komîteya Amadekar a Fîlmê xwestin li Başûrê Kurdistanê jî bidin pêşandan, lê Asayîşa Başûr destûr neda. Cara duyemîn jî li Rojavayê Kurdistanê tê pêşandan. Bi zimanê erebî jî hatiye wergerandin. Li ku dera cîhanê pêwîstiya wê bi wergerê hebe wê bê wergerkirin. Diyar Hiso, çêker û derhênerê alîkarê fîlmê jî destnîşan kir ku wê di demên pêş de fîlm di mihrîcanên cîhanî de bê pêşandan. Ji xwe fîlmê me dema pêş de li dervî welat Amed meha yekê de Festîvala Navdewletî ya Rotterdamê li Hollanda were nîşandan û li çend welatê din jî Ewropayê hem festîvala Mokî dê were nîşandan. Komîna Fîlm a Rojavayê Kurdistanê jî destek da fîlma ji bo azadiyê. Hema hema hemî beş komîna me beşdar bû, beşê dîkor, beşê kamera, beşê rêcî, beşê deng. Komîna me di vî fîlmî de cihê xwe di prodûksiyonê digirt. Piştî herêma Cizîrê, fîlm wê li herêma Firatê li Kobanê jî were pêşandan.